İrol bajarê Qamişloyê Mihrîcana helbesta Kurdî a siyemîn hat eldarxistin. Di Mihrîcanê de 44 helbestvanan helbestên xwe gotin. Her wa helbestvanan diyar kirin, ew ê ji bo wêje û hunera Kurdî her dem xebatê xwe bidomînin. Berhenga jiyanê de sojehnîne meşîn geştê perî rengek ji xemlawê wek tîrêjin jila leştê di pesnê wê negîhane xêzin ji mishefa reştê ne cêsîrî û ne xanî ne feqê seyran û geştê ne ceger bikan yê xwînê ne manî û ne zerdeştê. Navê Komîta Mehrecana Helbesta Kurdî a sehemîn li gelê Kurd û Kurdistanên pîroz dikin. Rastî rojeke taybet e. Ji 1993 berdewam tawek niha ev Mehrecana helbest û hunera Kurdî pêş dixe demên astengî û demên rîcema xwînbêj û heta wek niha berdewam e. Ev karekî helbest û hunera Kurdî pêş dixe. Ji ber vê jî îsal 54 helbest hatin giştin destê me. Em jî her sal helbestvanekî têgihiştî xelat dikin. Îsal Medîd Emran Muntuc wek Xwedî Berhem û helbestvan me ew jî xelat kir. Rastî em tim û tim kar dikin ji bo rewşenbîriya Kurdî ji bo helbest û hunera Kurdî pêşkevê. Em pîroz dikin vê mehrecana ha li gelê xwe Kurd û Kurdistanê û her tim serkeftin bî.